Ev der ne kolanên kevnar li Şamê ye an li Helebê ye. Ev der kampa Domîz e. Lê her ciwan bi cil û bergên taybet û alavên firoştina temra hindê û ava sûsê şevên berê li Şamê û Helebê di meha Remezanê de tîne bîra xelkê Domîz. Ev ev li Şamê û Helebê elem di vexwar fêdayê gelek heye. Ji bo nexweşiya gurçikayê û ji bo kevirayê. Yanî navê ciya ew temir hindiya dixwê vexwê ya ya tebîî ew ji bo kevirayê kevir dihellêne. Û li vê dê jî ku însanî rojî digire tê wê temir hindiya tebîî divexwê wedî gelek baş bê. Bes ku ya sebix divexwê ya diverişê. Meha Remezanê ev çend sal di germahiya havînî de dibe mêvanê xelkê. Lê germahiya di bin kona de ne wek germahiya dema mirov li mala xwe jiyan dike. Ev e halê penabera ye di meha Remezanê de. Vê roja me rojî weke ey rojî ye bes mişkile germ e li vê derê germ e. Kewnin konin ma konin kehrebe qut dibe. Yanî zêde kehrebe şeş saete kehrebe qut dibe. Taban Sûrî xweştirî bû, xanî bûn, mala miho bû, xweş bû. Ê niha kon e, naylon e, germ e. Ê taban nexwe ya Sûrî xweştir e. Di meha Remezanê de hin bi rojî ne û hin ne bi rojî ne. Lê kesên rojî digirin û yên nagirin bi hev re mîna roj û şevên berê dema ku li bajarê xwe bûn berî ku penaber bibin rojên Remezanê derbas dikin. Ew rojî û ev rojî em giş bo Xwedê Teala digirin. Ji Rebbê xwe re em digirin. Em li mêj dikin, em rojî digirin. Ferqiya wê tune ye. Ya kî giş erda Xwedê ye û em digirin. Hemdulillah. Xweş em di xwe dernaxin. Xwedê dîsa em weke weke sûrî derbas dikin. Em çina mala mirovê xwe, pismamê xwe, ser nexweşê xwe em digerin. Ez em her roj çina domîs em tên. Ebeden şahî serê xwe ji me naêşêne. Ji wilo re gelekî baş e. Heyva xêr û xweşiyê, heyva ku mirov serê xwe radike û hewara xwe dide Xwedayê xwe ku li halê wan binere di vê meha pîroz de. Penaberên Kurd çawa li Sûriyê heyva Remezanê li ba we zehmet bû, digel qutkirina elektrîkê û tunebûna avê, wisa li nav kampên penaberiyê de heman zehmetiyê dikişînin. Lê şevên Remezanê bi hemû atmosferên wê nehatiye guhertin, çi li nav kampa û çi li Sûriyê de. Ji bo Orient News, Rod Îbrahîm, Kampa Domîz.